Xelkê navçeya Amûdê êrişên li dijî herêmê bi çalakiyeke konvedanê li pêşiya kargeha zeytûnê ya ku duh hatibû bombebarankirin şermezar kirin. Çalakî du rojan dewam kir û bi sedan welatiyên navçeya Amûdê, saziyên civaka sivîl û kesayetên serbixwe beşdarî konê çalakiyê bûn. Di çalakiyê de gelek axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku dewleta Tirk bi riya hedefgirtina sivîlan û cihên xizmetê dixwaze projeya netewa demokratîk têk bibe. Beşdarên çalakiyê dan zanîn ku dewleta Tirk hemû zagonên navnetewî yên derheqê sivîlan de têk biriye. Çalakiya konvedanê di roja duyemîn de bi peyamên berxwedanê bi dawî bû. Ev êrîşên ser me tê kirin yanî xiyayê yanî giryanê wê xiyayê yanî çi dixwazin? Dixwazin me tine bikin, milet tine bikin, milet birçî bikin, milet bi kole bikin. Ev tişt nayê qebûlkirin bi rastî. Ana ez te re tişkî bêjim ev ne cara yekemîn e bi serê min wisa dibe ke ez şexs yanî li Efrînê jî dîsa li gundê me gundê me navê xwe Dimîlayê li herêmê Nehya Recoyê li wir dîsa li me xistin li me dan. Malê me tiştê me giş birin bi rastî û ez hatim çata emara min la her kes dizanibe gî delîl û isbata di cem hene. Li wir jî li me xistin heft endamê min birîndar kirin. Jê sê zarokê min bûn çar jî emalê min bûn. Ji wir jî bera me dan em hatin kê em hatin Amûdê ji xwe re kar bikin. Em îro li derê me şîrket vekirî em ji xwe re direziqin û gelek malbat tenê li pişt me jî direziqin bi rastî. Yanî nêlin milet rehet rehet yanî jîn bikê. Dewleta dagirker ro bi ro êrîşa verek zêde dike ji ber ku binkeftiyên wan li çiyayê azad tên çêkirin. Ji bo vê yekê jî rojane ev êrîşên ku dibe li hem li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo vê yekê em dibêjin dewleta dagirker ev tiştê ku ku pêr çêbûyî ew kêmaniya ku tê derdikeve giş vê yekê dixwaze derxîne. Dijminatiya xwe, hovetiya xwe gişî di riya van êrîşa derdixîne. Ji bo vê yekê em ê jî wek gelê Rojava heya dawî jî wek îro em zanin vê dike em konê berxwedaniyê li vir datînin.